Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 262 Nivîskar Îmam En-Newewî Tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî Rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de û çend dersê ji beriya vê de jî me behsa fezîlet û girîngiya ilim dikira li dînê Îslamê de ka ehemiyeta alima çawa ne, ya şagirta, ya mamosta çawa ne û ilim ji xwe re hînbûna ilim çiqa xêr e, me behsa vê meselê dikir. Behsa me xilas nebibî em ê dewam bikî înşallah. Em guhabî hedîsa 1390. Ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, Ji Îbnû Mes'ûd, Xwedê jê razî be, hatiye neqil kirin, gotiye, Semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam seh kir, hûlî digot. Goto çi? Neddarallahu imra'en semi'a minna şey'en febellegehu kema semi'ehu. Ferubbe mubelleğin ferubbe mubelleğin ew'a min sami'ihi. Ferubbe mubelleğin ew'a min sami'ihi. Dibêje Xwedê rûyê wî mirovê spî bike, Xwedê xîro xîrê bide wî mirovê, Xwedê rûyê wî spî bike, semi'a minna şey'en. Tiştek ji me seh kirî. Yanî tiştek ji devê me seh kirî, weke ayetkê, weke hedîskê ji me seh kirî, febellegehu kema semi'ehu. Û çawa seh kirî welî ji xelkê re bêje. Ti tiştê ne lê zêde bike ne lê jê kêm bike, çawa seh kirî welî ji xelkê re bêje. Xwedê rûyê wî spî bike. Dua jê re dike Pêxember aleyhî selatu weselam, Ferubbe mubelleğîn ew'a min sami'ihî. Bîje çimku gelek însanê jê re tiştên gotin, yanî dîrekt seh nekiriye, ji menbaa wê, ji serkaniya wê seh nekiriye, hin jê re dibêjin. Yek yek jê re dibêje. Vêca gelek ew ên ku seh dikin hene, ji yê dibêje re bêhtir fêhm dike. Yanî yekê tiştê seh kiriye tê dibêje, lê belê ew ê guhê xwe ditê car heye ew bêhtir fêhm bike. Ew bêhtir mahiyeta wê, ko feyda wê çi ye, ko mexseda wê çi ye û ko mesaja wê çi ye bêhtir fêhm bike. Ji bo wê qasê hûn tişta hûn çawa bigirî ji devê me welî hifz bikin, ji ber bikin, welî neqil bikin, Belkî hûn kesê hûn jê re dibêjî ji hewa bêhtir wê fêhm bike. Xwedê rûyê wî kesê spî bike, ew kesê ku tiştekê ji min seh bike, çiş yên din re welî wê heşk û çol seh kirî bêje. Xwişk û birayên ezîz bêje, Malûm e vî zemanê pêxember nîne eleyhî selatu weselam, hedîsên wî hene û alim jî warsên pêxemberan e. Warsên pêxemberan e, Xwedê me bike ji we alima. Mesela niha em şewe re dibêjî, ne we em ji kitêbê dixwînî û hûn jî Tewsiya vê qenala me bikî. Hûn tewsiya insana bikî. Hûn jî ji insana re bêjî ka hewe çawa seh kirî, hûn welî bêjî, hûn welî bikî bibî weke pirekê, weke köprükê, weke pirekê neqeba vê ilmê Xwedê de û mirova de, hûn bibî weke pencerekê, weke rojinkê, rojin weke pencerekê li neqeba vê serkaniya ilim û vê tirîja ilim û di qelbê insana de xêra hewe jê welî zêde be. Belê, Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Gora senedeke xwe hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. Gora senedeke xwe ya di saxlam e û qewî ye. Hedîsa 1391 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be qale, qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu selam hûlî got, Men suîle an ilmin feketemehu ulcime yewmel qiyameti bilicabin min nar bilicamin min narin Men suîle an ilmin kesê ku pirsa ilimkê jê bê kirin. Yanî xel pirsa xwe bidinê, pirsa ilimkê jê bê kirin, feketemehu. Vêca ew zanibe jî nebêje. Zane, hal ev e zane. Û nabêje, yanî welê bexîliyet dike, kundbîniyet dixe li ilim de, Ulcime yewmel qiyam ulcime belê yewmel qiyametî yê roja qiyametê bê lixabdan, yê bê lixabdan, gem bêjin tirkî, lixab, ew lixaba têxin de bê hespa de, bê lixabdan. Bilî camên mînarin ji lixabik ya agirî. Yanî hefsarek ya agirî yê bixin serê wî devê wî û welî yanî cezayê wî ev be yê be lixabdan ji agirê cehnimê lixab ji agirê cehnimê bixin devê wî de. Yanî devê wî bi wê bê girêdan Xwedê me muhafiza bike biparêze ji vê. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî, Ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirine, we qale, Tirmizî gote, Hedîsun hesen, Ev hedîsa hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. Hedîsa 1392. We enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, qal, gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî salatu weselam holî got, Men teelleme ilmen mimma yubtexa bihi wechhullahi azze we cel, Kesê ku ilimkê ji xwe re bigire, yanî ilimkê ji xwe re pê hîn bibe, mîmma yubtexa bihî wechullah, lê belê niyeta wî, armanca wî rizaa Xwedê be, wech li wechillah ji xwe re ilim bigire, la yeteellemuhu illa liyusîbe bihî arad, hal ev e, nexêr. Yanî lazim e mo ilim sirf ji bo rizaa Xwedê bigire. Ev ilim lazim e ji bo rizaa Xwedê bigire. Vêca ne ji bo rizaa Xwedê, ji bo menfeetekî ya dunyewî, ji bo şohreta xwe, ji bo navê xwe filan ilim digire. La yeteellemuhu wî ilmê nagire illa liyusîbe bihi aradan mined-dunya. Sirf ji bo menfeetekî ya dinyayê dest xwe bêxe, meqamkê, mewqi'kê, derecekê, şohretkê dest xwe bêxe, ji bo wê digire ji dinyayê. Lem yecid erfel cenneti yewmel qiyame. Ew roja qiyametê bêhna cinetê jî seh nake. Bêhna cinetê ji 500 sala ji dûr jî bêhna cinetê ew qa xweş e, bêhna cinetê tê, ew bêhna cinetê jî seh nake. Yanî nêzîkî cinetê jî nabe. Xwedê me şo hesab neke înşallah. Xwedê me şo nenivîse. Yanî rîheha. Erf yanî rîh. Yanî bêhna cinetê ya xweş seh nake. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîhin. Ev hedîsa he Ebû Dawud Bi senedek sehîh, senedek saxlem neqil kiriye. Hedîsa 1393, 1393, Ve an Abdillah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhuma. Ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, qale, Semi'tu Rasulallahi yeqûl, dibêje min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûlî digota, Innallahe la yeqbidul ilme intiza'en yentezi'uhu minen nas. Innallahe, bêguman Xwedê Teala la yeqbidul ilme, ilim nakêşe, yanî ilim em bêjî nastîne, ji insana ilim nastîne, ji dilê wa, ji ewê wa ilim dernaêxe, Întizaen yentezi'uhu minen nas. Yanî ilim ji hûlê ranake, ji qelbê insana ranake, ji mejiyê insana ranake cih da, bi derbekê cih da ranake. Yê çawa çêke? Çawa ilmê rabe, ilmê hew bibe, insanê mînin cahil çawa? Welakin yaqbidul ilme bi qabdil ulema. Ilim ji hûlê radike bi mirina alima. Alim dimirin û cihê wa nûyê dagirtin û feqa xwedî nakin yan jî insan telbehiya ilim nakin, feqetiyê nakin, şagirtiyê nakin û ji wa ilim hîn nabin, ha wextê alim çû ilim jî temirî. Wextê em ev lamba he şikest, mesela ev lampa pêşiya min şikest, heke lampayî di tine be yê ço yanî em minê ji tariyê va. Welî. Welakin yaqbidul ilme, ilim qebza ilim dike, ilim ji hûlê radike, bi qebdil ulema, bi mirina alima. Heta îza lem yubqi alimen, heta ku alimik tinê nemîne û îttexeze nasu ruûsen cuhalen, însanên reîs û rehberên cahil ji xwe re bigirin, malûm e alim namînin, cahilê mînin, cahil û cuhelayê mînin, însanê wan ji xwe re bikin reîs, fesuîlû, pirsê ji wan bê kirin, feeftew bi xeyrî ilmin, ew jî bê ilim, yanî cahîlane, bê ilim yê fitwayê bidine, cewabê bidin însana, cewaba însana, suala însana bidin, lê belê cahilî, nezanîn yê fitwa bidin. Fedallû we edallû, hem ew xwe ji rê bikevin û hem jî insano ji rê bêxin. Xwedê me muhafize bike ji wî dewrê, wî zemanê. Xwedê me neke ji wa înşallah û ji o alimê cahil. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine û cih dane li kitêba xwe de. Xwişk û birayên ezîz, em hatî serê behsekî berfireh, behsekî nû, behsa ilim xilas. Em dest vê behsê nekî. Çimku yemînê nîv temam, ev behsa he xilas bî, em dest behsê nekî. Tekrar tekrar e rica dikim, rica min ji hewe, hûn hewe ehemiyeta ilim, girîngiya ilim hewe dît, hewe seh kir, nexweş bû Xwedê em xwe biêşînî. Ez jî xwe biêşînim, hûn jî xwe biêşînî. Em jî qenala me vîdyo youtuba me heqîqeten akademîk e. Akademîk yanî akademiyek e yanî gelek çax texlîdê ilim tî de hene elhemdullah farisî heye, kurdî heye, tirkî heye, erebî heye, tesewuf heye, tefsîr heye, hedîs heye, hemî şi'r heye û serf heye, nehw heye, belaxet heye, hema bije hemî çeşîdê ilmên erebî û ilmê dînî têda hene. Vêca ji bo Xwedê çira bila abûnê me 3000 bin, 3500 çira hûrî bila 100,000 bin, bila abûnê me 100,000 bin, bila em bijî Yên guhê xwe guhdarên me bila milyon bin, bila milyon bin ev ne tiştî bê îmkan e. Ev tiştîk mumkin e. Hûn xwe bişidînî, ez jî xwe bişidînim, hûn jî xwe bişidînî, înşallah em ê wê hedefa xwe, wê armanca xwe bistînî û dest xwe bêxî, bigihî wê armanca xwe. Xwedê kiryarên me û tevgerên me hemiya bike ji bo rizaa xwe û bimîne xêr û xweşiyê de, saxî silametî ji hewe re, bi xatirê hewe.